Destpêkê em rojbûna Serokatî Serok Apo pîroz dikin. Li malbatê şehîda, li dayikê şehîda, li gerîlayê çiyê, hemû kesê welatparêz li weke em pê zanîn îro çandiniya dara ye. Serokatî sê mebdeî hene weke em zanin. Yek ji wan jî xwezayî ye. Ji ber vê yekê pêwîst e em weke jin her jinek raje darekê û biçîne rojeke wilo de û di hemû roja de bi taybet îro. Serokatî tim dibêje pêwîst e em weke Kurd em li xwezayê xwe vegerin. Em xwezayê xwe xweşik bikin bi çandiniya dara. Weke em zanin miletê Kurdistan bi taybet çiyayê Kurdistanê dijmin tim êrîşê xwe davêje çiyayê Kurdistanê. Dixwaze xwezaya Kurdistanê tune bike. Ji ber vê yekê pêwîst e em van pêlanê dijmin Heger li ser Bakur Rojhilatê Kurdistan be, li ser Başûr be, li ser Rojavayê Kurdistanê be, pêwîst e em her şexsek raje darekê û em biçînin deqinên van pêlana vala vala derxin. Wek em zanin rojbûna serokatî jiyan e ji hemû jinan re û em careke din dibêjin rojbûna te pîroz be serokê hêja. Û em dibêjin bê te jiyan nabe û azadiya te azadiya me ye û bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Em îro vê roj bi rojbûna Serok, vê roja birûna Serok em pîroz dikin ke jinê Kongeha Star û Parastina Civakî em û li miletê xwe hemû jî pîroz dikin. Bi rastî jî em Em vê hurriyeta Serok Apo dayî jinê, bi rastî heta Serokê me azad nebe jin jî azad nabe. Em li miletê xwe Kurd dîsa em pîroz dikin. Em vê rojbûna ne çarê Nîsanê em li cîhanê û li cemîyê muessesatê xwe û li serok em pîroz dikin. Ev rojanê rojeke cema rojeke muqedes e. Rastî ev rojanê bi daîmen serokatî projeke wî ye gotiye darê dara kiriye ewlewiyatê xwe de destpêka ku serok Yanî dest vê tekoşîna kirî ev kiribû bernameceke nû xwezayî pê vegirê. Em jî weke şaredarî û Kongra Star rastî em vî bernamecê rabûna û ma îro ev roja muqedes roja îro em hemû jî pê ve yanî rastî rojeke cema gelek giranbiha ye û bi izna xwe em serokê xwe saleke vî wextî em serokê xwe nav xwe de bibînin û saet xweş.